Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rokê Pêxember aleyhi salatu ve selam çû hinda sehabiyan rûniştine zikrî Xwedê Tealan dikine. Qala axreta xwe dikine. Qala cinnet û cehennemê dikine. Qala zikrî Xwedê Tealan dikine. Got Pêxember aleyhi salatu ve selam çû cem wan sehabiyan gihîşte wan got hûn sebî çi rûniştine? Got ya Resûlallah em rûniştine zikrî Xwedê Tealan dikine. Siwabê ecrî ku însan Xwedê Tealan zikir bike çi ye? Em qala axreta xwe dikine ya Resûlallah. Got hûn bes sebî xatirî vî tiştî rûniştine kom bûne? Got erê ya Resûlallah em bes sebî xatirî vî tiştî rûniştine. Cimatê me, suhbetê me em qala Xwedê Tealan tenê dikine. Bi wan re got ku heger hûn sebî xatirî Xwedê rûniştine, Xwedê Cibrîl şande cem min, Înnallahe yubahî bikumul melaîke, Xwedê Teala li cem melaîkan bi we fexr dibe, bi we kêfxweş dibe. Xwedê Teala li cem melaîkan bi we fexr dibe. Bi we kêfxweş dibe. Ino dinêre melaîkê xwe melaîkên binê ebdê min top bûne, ew îbadê min top bûne, suhbetê min dikine, zikrî min dikine va cemaata. Bi wê cemaatê kêfî Xwedê Teala min xweş dibe. Xwedê ney mihtace me. Em mihtace Rebbî xwe ne gelê misilmanan. Ew cemaatê ku zikrî Xwedê Tealan dikin, top dibin sebî xatirî Xwedê Tealan, Xwedê Teala li ezmanê heftan keyfî xwe xweş dibe. Li cem melaîkan dibî melaîkî min binêrin îbadê min sebî xatirî min top bûne. Binêrin îbadê min zikrî min dikine, binêrin îbadê min ji min ditirsine. Ti mehî cinetî min dikine tirsî cehenemî min dibêjine û emelê salih dikine. Fe Xwedê Teala me ji wa îbadan bike, ewê îbadê ku tûb dibin, zikrê Xwedê Tealan dikin û Xwedê jî bi wan kêfxweş dibe, Xwedê Teala me ji wan bike. Xwedê jî bi wan kêfxweş dibe, Xwedê Teala me ji wan bike.